Belê ez ê biçim Vienna paytexta Nemsa, nivîskar û kesayetiya opozisyona Sûriyê Xesan El Mifleh bi rêya Skypeê li gel min e. Kek Xesan dem baş. Niha hemû alî bi taybetî Rûsya û Amerîka û hinek aliyên din yên hevpeyman hewl didin ku agirbesta ku hatiye ragihandin bi ser keve, bi rê ve biçe. Eger agirbest bi ser neket çi alternatîfên din hene? Bêguman Amerîkî dikarin agirbestê bi ser bixin lê gelo Amerîkan bi rastî bi ceddî dixwazin vê dînîtiya ku li serê hemwelatî û sivîlê Sûriyan tê kirin ji aliyên ji aliyê Rûsya û rejîma Sûriye ve tê kirin ev e pirs ji du rojan beriya du roja Lihevkirin hat li ser lihevkirin hate kirin li ser dirêjkirina agirbestê li Şamê û gundewarên Lazqiyê. Çima Heleb tevlî wê nenebû? Ev pirsa ku tê kirin divê berêz Kêrî bersiva wê bidê. Yanî tu bi gumanî li ser mesele meseleya berdewamkirina agirbestê. Belê di baweriya min de rejîm û Rûsya heta niha ne ceddî ne ji bo agirbestê ew niha dixwazin zora xwe bibine ser Helebê li gor zanîna milîs ji Îranê û Iraqê jî anîne de ku Şer li Helebê bi dawî bên weke Rûsan bi xwe gotibû. Li ser çi bingehê Rûsya û rejîm û Îran li ser çi bingehê wê vê xwînrêtinê rawestên eger niyazeke Amerîkî ceddî nebê li himber vê yekê. Lê bi rastî kêrî ceddî ye li ser gotina xwe ku dixwazin agirbestê dirêj bikin yan jî tenê dixwazin demê bikujin diyar e wek tişta em li Cinêfê dibînin. Ew berdewamiya kuştargeha miletê Sûriyeyê li ser destê Rûsya û rejîmê. Lê lê Rûsya û Amerîka di mesela agirbestê de hevpeyman in, hevkar in. Yanî li aliyekî Rûsya îsrar dike ku agirbest berdewam bike, li aliyê din jî hûn dibêjin ku balafirên Rûsî Helebê bombabaran dikin. Yanî Rûsya di meseleya agirbestê de ne cidî ye? Qet Rûs ji bo Rûsan eger rejîm ew rastî êrîşê bibe dibe ku Rûsya bi lez destpêşxeriyê bike ji bo piştgiriya wî bi hêzên leşkerî bike yan jî êrîşên asmanî bibin yan jî daxwazê agirbestê bikin. Weke ku niha li gundewarê Şamê ji ber ku di baweriya we de rejîm li wê derê rastî fişarê tê ji ber wilo jî rişt bûn ku agirbest li gundewarên Şamê bêne gune. Helwesta Rûsya zelal e. Rûs heta roja îro nikarin alternatîvekê ji Esed re pêşkêş bikin bi wateya ku we nikarîbû sînaryoyeke siyasî ji bo siberoja Sûriyê dûr ji Malbata Esed pêşkêş bike ev e helwesta Rûsya ne ku ji ber ew nikarin ti sînaryoya ferz bikin li ser Sûriyê lê herî kêm ew dikarin sînaryokî pêşkêş bikin ku Esed bikeve bin fişarê de ku nikaribe êdî munawere bike pir. Heta Emerîkî jî di vê derbarê de ez dixwazim xalekê zelal bikim Emerîkan niha di vê qûnaxê de Serokê Emerîka Nikare biryareke stratejîk bistêne ji ber ku ew di qonaxa hilbijartinê de ye û dema wî nêzîkî dawî hatiye. Obama niha hewl dide di riya tişta ku bi nav dikin rêvebirina dijberiyê ew dixwaze hinek pêşketinan tenê bi dest xwe ve bîne. Meselen bi qasî ku me dît mesela Cinêfê negihîşte erma armancên ku dihate hêvîkirin û agirbest jî weke ku tu dibêjî wê neçe serî. Yanî perçekirina Sûriyê li ber derî ye piştî van têkçûnan hem agirbestê hem jî Cinêfê? Sûriyê perçe dibe? Ez bawer nakim ku ev di rastiyê de tê pêşkêşkirin dabeşkirina Sûriya lê dibe ku hinek şêweyên destûrê têne guftûgokirin. Di baweriya min de ev yek wê xwîn gelek were rijandin. Opozisyonê li ser bernameyekê erê kiriye weke Encûmena Niştimanê Kurdî jî li gel aliyên opozisyonê erê kirine li ser pêşniyarên ENKS'ê ji ber wilo jî gotûbêjkirina federaliyê yan jî her şêweyekî dî ev nav vekiriye li pêşiya gelê Sûriya bijarte destê miletê Sûriya de bi hemû pêkhateyên xwe de ku çarenûsa xwe bi dilê xwe bidin. Ez dixwazim xaleke sereke li vê derê bêjim. Opozisyona Sûriyê li ser bernameya Encûmena Niştimaniya Kurd erê kiriye. Divê ev ji bîra me neçe, ji ber çavê me neçe, dûr ji dijberiyên ku li ser erdê heye û dûr ji hinek hêzên ku xwe ku li kêlek Esed sekinin dixwazin bêjin rikberî di nav Kurd û Ereba de ye, di baweriya min de ev ti sûda wê li ser erdê nîne. Lê eger dijberî were Şîrovekirin weke ku kurdî erebî ye hinek alî dixwazin lo bikin ev xaleke giring e divê em em nayê bîra me ku Sûriya weke her welatekî dî weke Almanya û Swîsre bêguman pêkhateyê piralî tê de hene. Gelekî spas nivîskar û kesayetiya opozisyona Sûriyê Xesan El Muflih ji Viyana me re bûye.